احساس نمی‌کردم. Doktor Abdurrahman Qasimlo di tirmeha 1989 de li Viyana bi destên şandiyên dewleta Îranê hate kuştin. Di şoreşa Îraniya 1979 de gelê Kurd di şerê li dijî rejîma Şah de roleke sereke leyîst. Lê demeke kurt paşxistina Şah, Kurdên ku çi bigire temamiya welatê xwe bi hêzên xwe rizgar kiribûn, li ser pirsên otonomiya Kurdistanê û demokrasiyê bi rejîma Îslamî re li hev nekirin. Di Îslama Mella û Ayatullahan cî ji otonomî û demokrasiyê re tune bû. Ev dijiyayetî bere bere gihîşt dereca şerekî temam û ev şerê çekdariyê navbera pêşmergeyên Kurd û leşkerên Îranê ta îro dom dike. تمام کردستان میلیتاریزه شده بیش از خیر Kurdistan niha seranser milîtarîze bûye. Xeynî qişleyên eskerî yên ku ji berê de li Kurdistanê hebûn, dewleta Îranê li serê gir û çiyan, li ser riyan, li ser ciyên girîng qasî 3500 ta 4000 binkeyên eskerî ava kirine. Qasî 200 ta 300 hezar esker û pasdarên Îranê hene. Di van binkeyan de. Ji ber vê yekê şerê tevgera Kurdî jî bûye şerê gerîlayê. Di vê dema ku niha ez bi we re dipeyivim, pêşmergeyên me ji başûr ta bakur li seranserê Kurdistana Îranê şerê çekdarî didomînin. Peywendiyên wan ên nêzîk bi xelkê re hene û ew tekoşîneke siyasî û eskerî dikin. Ev bêyî ku navçeyek azad a xas hebe li her derî ne. تماس فعالیت سیاسی و تبلیغی و در تماس با مردم دارن و هم فعالیت های نظامی چشمگیری دارن که پس در همه جا حضور داریم بدون که یک منطقه آزاد مشخصی رو بتونه میشه گفت که وجود داره. Piştî şoreşa Îraniya 1979 komele jî bi êrişên xwe yên li dijî hêzên dagirkerên rejîma Îranê xwe da nasîn. Ev partiya Marksîst şerê Kurdan bi xelasiya çîna kerkera tevayiya Îranê ve girê dide. 4 ساڵە هاتوومەتە دەرەوە. کوڕم پێشمەرگەس بوون، 4 ساڵە هاتوومەتە دەرەوە هەمە لای کوڕەکەم. ئەڵبەت ڕژیم خومەینی ئەونە کەسیفی و چەپەڵیە وەختێ نییە ئیسە من بێمە دەرەوە، وەلێ لە ڕژیم خومەینی چەپەڵتر و کەسیفە نییە. هاتەمەتە دەرەوە دا ئەو جێ قودرەتم بێ لەناو ڕێز پێشمەرگە مبارزە بکەم. ژنان وەکو نیوێ لە جەمعیەت، هەروە کە ئەزانین نیوێ لە جەمعیەتن، پەس ئەشێ وەکو ئەو نیوە بەشدار بن لە شۆڕشە و لە تەواوی عەرسەکانی شۆڕشا، چ لە باری نظامی و چ لە باری سیاسی تەشکیلاتی و. واقعیەتێکی دیکەی حاشاهەڵنەگر لە کوردستان ئەوەیە کە خەڵکی کورد بە ئاشکرا لەلایەن مەئمورینی مەحەلی، مەئمورینێک کە لەلایەن دەوڵەتی مەرکەزیەوە لە مەحەلدا کار دەکەن، تەحقیری میللی دەکرێن و حەتا تەحقیری مەزهەبی دەکرێن. ئەمانە کۆمەڵێک فشارن کە لە جامعەی کوردستاندا ئەنگیزە و نیروی محرکەی مبارزەیەکی عمومی کە لە جامعەی کوردستاندا لە گۆڕدایە. واقعیەت ئەوەیە خەڵکی کورد فەقیرە، خەڵکی کورد تەحتی ستەمە، جامعەی کوردستان جامعەیەکی تەحتی فشارە، وەلی جامعەیەکی تەحتی فشاری سەرمایەداریە. Li Farsiya şi'rêk heye ئەڵێ لە کاتێکا کە قەڵەم لە نووسین ڕائەوەستێت و زمان لە وتن ڕادەوەستێ ئەو جارە موسیقی دەست پێ ئەکات. بە عیللەت ئەوەی کە کورد هەقی نووسینی نەبووە، هەقی زمانەکەی خۆی نەبووە، زیاتر سکاڵای خۆی، دەردی خۆی بە موسیقی یانی بە گۆرانی وتوویەتی. لەبەرئەوە موسیقی و گۆرانی بەشێکە لە ژیانی میللەتەکە، بەشێکی هەرە عەزیمە لە میللەتەکە. تۆ الان کەمتر پێشمەرگە ئەبینی کە لە شاخەوە بێت و تەسجیلێکی لەگەڵ نەبێت و کاسێتێکی گۆرانیبێژێکی لەگەڵ نەبێت. یانی موسیقی لەگەڵ میللەتایە، چ ئەو لەحزەیە لە شاخە، چ ئەو لەحزەیە لە شادیە، چ ئەو لەحزەیە لە ماڵی خۆیەتی. و نەکە تەنێ ئەڤا سازبەندی سەڤا me هەوەسکارە لێ ساژی ئەو سازبەندیا me هەوەسکارە سەڤا جماتێ جینار وەکی ببینن چ ک خزنەکە چا جەم me هەیە و ئەو خزنە نایê xeftandin. Beşeke Kurdên Sûriyeyê ji Kurdistana Tirkiyeyê ji ber zorkarî û asîmîlasyona Tirkiyeyê hatiye. Lê ji demên kevn de navçeyên Cezîre, Xanî, Spî û Çiyayên Kurd yên Kurdan bûne. Ev di sala 1921 an de bi peymaneke navbera Tirkiyeyê û Fransa de xistine ser axa Sûriyeyê. Ême hemî dizanin Kurd li Sûriya nêzîkî 15% ji yanî jimarî Sûriya hemî. Nêzîkî du milyon Kurd li Sûriya hene. Wekû miletek li herêma xwe li mintîqeyê xwe dijî. Belam ev milet mu'terif niye. Ne li dustûrî welat ne li qewanînê welat nayê dîtin ku miletekî Kurd li Sûrî heye. In 70, a new faction. Di sala 1970 de baskekî nû yê Partiya Baas hukm xist destên xwe û her wekî ew ji grûbek hindikayiya Sûriyê ji hindikiya Elewî tên, îro tebeqa karbidest û xwedîkarîn a Sûriyê bi piranî Elewî ye. Loma ew Hindikahiyên din seferber dikin ku ji rejîma xwe re bingehek peyda bikin. Loma meriv nikare dereca zulma ku rejîmên neteweperestên Ereb ên berê li hindikahiyên Sûriyê dikirin û ya ku îro tê kirin qiyas bike. Lê ev nayê wê manê ku Kurd li Sûriyê heq û mafê xwe bi dest xistine. Ango tunebûna girtiyên siyasî an îşkence an îdam an sirgûna xelkê nayê wê manê ku Kurd û Ereb wek hev muamele dibînin. Ji bo nimûne tu komeleyên çandî, partiyên siyasî, tu rojname û radyoyên kurdî tune ne li Sûriyê. Xwendina bi zimanê kurdî qedexe ye. Lê Sûriye wekî Tirkiye, Îran û Iraqê kurdên xwe qir nake. Bêtirî 600,000 Kurd li Sovyetistanê bi serekeyî li Gurcistan, Azerbaycan û Ermenistanê dijîn. Yekan xeber bide. Yekan xeber bide. Êva xêra we guhdarên ezîz, em dest bi xeberdanê xwe bi zimanê Kurdî dikin. Hûn her roj xeberdanên me dikarin berê êvarê bi werdê Yêrêvanê ji saeta heftan heta nêzî neha bibihên. Dixebitin Radyo Stansyayê 864, 6065, 9895, 15530 kîlohertza ser 347, 49. Kurdên ku li Ermenistana Sovyetê dijîn, timîn karibûne ziman û çanda xwe pêş ve bibin. Ev karibûne bi zimanê xwe bernameyên radyoyê biweşînin, rojname, kovar û pirtûkan derxin û di xwendegehan de bi kurdî kar bînin. Gaz û kêdûk. Ew beşdarî civaka Ermenî û aboriya Sovyetî dikin, kolxozên xwe yên çandiniyê pêş ve dibin. Eva koperatîva şixulê xwe dest pê kiriye vê axirê de, eva du sal e. Tîva heştê heşta de. Gundê me Hîmnekan û Kurd. Eva gund vî gundî de dijîn Kurd. Çend malê Êrmeniya jî tê de dijîn. Heştê xebatçî xebatçiyê Kurd nava vê koperatîvê de dixebitin. Înternet jî nale. Hem Êrmenî dixebitin hem jî. Kurd bixebitin. Yeka ewana ava çê hînaka yê kooperatîvê gundiyê me be. Cem me em azayî bi zimanê xwe kurdî xeber didin. Mala min jî zarê min rind kurdî zanin. Mektebê mektebê gunda de kî derê dijîn kurd qeseyî bi zimanê xwe hîn dibin, karin lêkin, xeber.